Gelî xwişk û birayê têja, gelî guhdarê têja, gelî bînera. Her însanekê hebit îlle dikeftet xeletiyê de û kesekê masûm nîne ji xeletiya û guneha ji bilî pêxemberêt Xwedê Teala silavê Xwedê Teala ser wan hemiya bin. Her ê kişme hebitin çend mirovekê teqwa bit, çend mirovekê ji Xwedê tirs bît, çend mirovekê îbadetker bitin îlle hindek cara dê her keftet xeletiyê de, dikeftet gunehê de. Û dê pêwî te hesîtin li ser rêkekê, li ser rêka Xwedê Teala eva rast û ya dirist. Li vêrê ji rehma Xwedê Teala Ezze we Cel eve ye bo me dergehekî yê vekirî ku ev dergehê henê yê vekiriye heta roja qiyametê û her wisa yê vekiriye hindî em di sax bîn û hindî em nekevîne di xerxera mirinê de û hindî roja qiyametê nehêtin. Ev dergehê he dibêjine dergehê tewbê. Her mirovekê hebit, her însanekê hebit. Çi ev mirove neyê bisirman bît. Yan çi mirovekê bisirman bîtin neyê multezim bît û şola wî guneh bin û bêemriya Xwedê Teala bît. Yan mirovekê bisirman bit yê multezim bit û yê teqwa bit. Belê hindek cara yê ketiye di guneha de. Ev dergehê he bo hemiya yê vekiriye. Ew ê ne bisirman, dergehê bo wî vekiriye her wextekê tewbe kir ji dil, îman û bawerî îna bi Xwedê Teala, pêxemberê Xwedê Teala hemiya, roja qiyametê, qeza û qederê, kitêbê Xwedê Teala, ew tiştê Xwedê Teala hemî emir pê kirîn û dînê Îslamê bi şiklekê am, pêxemberê Xwedê Muhemmedî sallallahu aleyh ve sellem bi şiklekê xas û kitaba Xwedê Teala Quranê bi şiklekê xas ev e hingî dê daxilî Îslamê bit. Ev tewba wî kirî bi vî şiklê he û ew şadeyê bidet çi îlahê ti heq nînin ji bilî Xwedê Teala û bi tinê ye musteheqê îbadetî û Muhemmed sallallahu aleyh ve sellem pêxemberê Xwedê ye û piştî hingê yê multezim bîtin emr û nehyê di Xwedê Teala ve, Xwedê Teala ewê kufra wî eya berî hingê ewê şirkê hemiyê dê pîşketin û nahêlit. Eve bi nisbet ewê mirovî yê ne busirman. Êk axiftin eger ya ji dil bîtin dê ji wan guneha hemiya xilas bît. Ne bes dê ji wan guneha xilas bîtin belê hemî dê bo êne nivêsîn bi xêr jî. Wekî Xwedê Teala Ezze we Cel bo me behsê ewan mirova kirî yê gunehkar gelek ji kufrê bigire û şirkê û gunehê diyê mezin ewê ku tewbe kir ji van guneha yanî ewê ku tewbe nekir ji van guneha dê daxilî cehnemê bide tê de ête eqobekirin, ezabdan, rezîlkirin. Belê eger tewbe kir eve hingê Xwedê Teala Ezze we Cel dê gunehê dî bo xefirînit û dê bedel veket dê bo kete xêr jî. Wekî Xwedê Teala Ezze we Cel gotî والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Yanî ew kesekê yê şirîka bo Xwedê Teala çêneket. An ew ê xwe şirîka jî bo Xwedê Teala çêdikin. Ew ê ku kuştinê dikin bê heq. Ew ê ku zinayê dikin. Û ew ê ku diziyê dikin. Ew ê araqê vedixwin. Ew ê her guneheka hebî. Eve eger mirin ser evê dê daxilî cehnemê bin û dê tê de êne rezîlkirin. Evê kafir dê tê de ebedî bin. Yê busirman temet guneyê Xwedê êne ezabdan. Xwedê Teala gotî îlle ew nebin evê tewbe dikin tewbeyeka ji dil û evê ku emeleke salih dikin piştî vê tewba he Xwedê Teala dê gunehê wan bi wan xefirînit û evan gunehê wan evan evê di berî hingê dê hemiya bû bedel veke dikete xêr jî. Ve yubedilullahu seyyiatihim hesenat. Yanî evan gunehê wan kirîn Xwedê Teala ne bes dê bû jê bed belê dê bû kete xêr jî hemiya. Eve jî nîmeteka geleka mezin e. Vêca ji ber evê çende he ev dergehê he bû hemiya yê vekiriye. Ew mirovê tewbe biketin ji tewbeka rast û ya dirist Çi kafir bîtin û neyê wî dê hemî pîj bin. Çi bisurman bîtin neyê multezim bîtin şinîka tewbe kir hemî dê bû pîj bin û çi ev mirovê henê yê multezim bit bes ket bidet hindek guneha de.